Te me, dara tê me cem te hevdema te baş be, rewş bi giştî li bajarê Hesekê çawa ye? Belê, spas. Bi rastî pirsgirêka yekemîn ew pirsgirêka avê ye, yanî demek dirêj divê heta ku bigihê her taxekê. Yanî dikarim bêjim her şeş roja yan heft roja incex wê dor bigihê taxê. Sedem ew e ku dexa avê li ji Elokê gelkî kêm tê bajarê Hesekê. Wekî din yanî ji bilî pirsgirêka yanî buhabûna nan rojane pirsgirêkek nuh derketiye mesela pirsgirêka derman yanî Wek tê zanîn yanî ew Amerîka dextekê li rejîma Sûriyê dike, hewl dide ku tiştek meselen genim neçê hêla rejîmê yan mazot yan sotemenî. Rejîm jî ji aliyê xwe de wê jî yanî xetwa kiriye ku ew jî dextekê bike. Yanî ana tiştê nuh kiriye nû derman li ser Rojavayê Kurdistanê qut kiriye bi car kerê. Ev dermanê ku sêdelya sêdelya peyda dibe ew hîna dermanê di mexzena de ye. Gelo ev derman mexzena de xelas bibe wê çawa peyda bikin? Yanî îro ro yek here di raçêta xwe ji ba textorekî biyîne li 20 sêdelya de gere heta ku wê dermanî peyda bike tevî ku nirxê biha. Belê. Belê ez dixwazim vê yekê bizanibim. Tê dibêje niha kêmbûna Dermana jî li bajarê Hesekê derketiye. Cûrên dermanan yên ku kêm bûye li bajarê Hesekê çi ne? Yanî bêhtir daxwaz li ser wan heye lê kêm in yan jî em bêjin nema peyda dibe. Çi ne ew cûrê dermanan? Rejîm nema dihêle derman ji Helebê ya ji Şamê werin Cizîrê, werin Rojavayê Kurdistanê. Car kêrê derman ser me qut kiriye. Ji ber çi ew jî mesailnê wê yî siyasî hene heta ku derman qut kirine. Yanî wek dikare bêje ya hûn ê mazotê bidin min û genim bidin min heta ku ez jî derman bidim we. Bêhtirîn dermanê ku ji mer tê ji Rojavayê Kurdistanê tê bêhtirîn Şamê yû Helebê yî. Û ev yanî ev dermanê ku tê çêkirin şirka Tamikoyê a rejîma Sûriyeyê û hemû dermana jî çêdike û bi nirxekî yanî em dikarin bêjin erzan e li gor dinyayê lê anha ev heye çenda tê qut kirî û em dibînin roj bi roj li Qamişlo jî li Hesekê jî ev derman bi geştî kêm dibe. Dermanê ku ana li sêdilya peyda dibin tenê ku ji mexzena tînin, ji mexzena tînin ya ku bi rengekî qaçaxî wê ji Helebê ji Şamê bê. Ew rengê qaçaxî jî ku were wê bi rengekî buha bê. Ev pirsgirêka hanê rejîm berdewam dike, ev xetwa hanê ji bo ev dexta ku dexta ku li ser wê yanî dijî vê dexta ku li ser wê yê. Belê. Belê, sebaretî meselanan jî daran bizanibin. Hîn peyda ye yan jî piçekî rewşa nan baş bûye, êdî xwedanê nanxaneyên taybet dest bi karê xwe kirinin yan hîn hatiye rawestandin, rawestandine karê xwe. Rewşa nan çawa ye? Yanî karê wan yanî ev firnê li Hesekê bin û Qamişlo gişa jî dest bi karê xwe kirine lê yanî nirxê nan bêhtirîn ew nanê siyahî ew bêhtirîn tê firotin. Ew nirxê nanê siyahî bi rastî 500 lêreyên Sûrî ye û wezna wî nanî wezna wê reptahan wî kîsê nan yanî 350 tenê 350 gram e. Yanî ne nîvê repta kîsê berê bû gerekî yanî wezna wê yê fermî 650 heya 700 gramî bi. Yanî hem ji ji weznê kêmir kirine û her wiha yanî nirxê nan biha kirine kirine du bil. Wekî din sê firne li Hesekê hene sê firnê ê ê ê ê geştî ne. Ew sê firnana çê dikin. Bi rastî nanê wan erzan e, 150 werin lêreyên Sûriyê lê yanî ew jî yanî gelkî nanekî ne baş derdixe, xelk îhtîmadê li ser nakin, bêhtirîn xelk li ser nanê siyahî yanî dikin ji bo malên xwe. Belê. Dara li bajarê Qamişlo li gor ku nûçegihanê me do Sebrî got, liv û tevgera bazarê li bajarê Qamişlo baş e, kirîn û firotin heye. Xelk berê xwe didin bazaran. Bajarê Hesekê liv û tevgera xelkê di bazarê de çawa ye? Kirîn û firotin çawa ye? Rastî yanî belkî vê dema dawî em bêjin karmenda ratibê xwe yî nuh stendinê ev zêdebûna wê belkî yanî deh rojê Ewil ji mehê wê piçkî hereket hebe, tevger hebe lê bi giştî dikarim bêjim yanî tevger gelekî kêm e. Yanî sedema buhabûnê, sedema buhabûnê yanî ji nişkav meselen nirxê nan meselen ji dusidî here pêncsidî meselen em bêjin kîlwa şekir ji heftsidî here 2500î. Yanî eva yanî wekî din yanî tiştê ku xelk dikirin dikarim bêjim tiştê rojaneyî tiştê ku jiyana xwe pê bikin. Ema cil û berg yanî belkî gelkî kêm tên firotin. Her wiha yanî bêhtirîn xelk wê herin heger em bêjin cil û berg wê herin ji xwe re ê mistemel ê bala bikirin. Tevî ku yanî ê bala jî ew jî buha bûne. Ku berê meselen em bêjin tiştekî ku 500 wereqî bi îro ro tevî ku ê bala yê bi 2000 lêreyên Sûrî tê firotin. Ew ê ku bi 2000 lêreyê Sûrî tê firotin li balayê yanî li novetê ne kêmî 12,000 lêreyên Sûrî ye. Bi rastî yanî ez dikarim bêjim yanî liv û tevger gelkî kêm e. Belê. Belê, ji bajarê Hesekê nûçeghanê me Dara Ebdo li gel me bû gelek spas li ser zanyariyên ku te dane me. Temaşevanên birêz bi yekê em digihêjin dawiya nûçeya heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.